Holenda û Lîtwanya tevlî Ukrayna dibin di banga sepandina cezayan de li dijî Moskowê. Li bajarê Houstonê wîlayeta Teksasê yekem kes bi cureya Omicron ya koronayê dimre. Krîza lîreya Tirkiye berdewam e û Serok Erdogan rexneya grûpên kar yên ku li dijî siyaseta wî ne dike. Ji bernameya Kurd Connection a Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bo bînerên hêja. Lay min Şewê Hêro Zengina slavtan lê bêt. پۆڵەندا و لیتوانیا هاودەنگ بوون لەگەڵ ئۆکرانیا بۆ داواکاری سزایەکی توندی وڵاتانی ڕۆژئاوا دژ بە مۆسکۆ لە کاتێکدا لەشکری ڕووسیا لە سنووری نزیک ئۆکرانیا کۆبوونەتەوە و مەترسی داگیرکارییان دروستکردووە. سەرۆکی پۆڵەندا ئاندرێ دودا و سەرۆکی لیتوانیا گیتانس ناوسێدا ڕۆژی دووشەممە لەگەڵ سەرۆکی ئۆکرانیا ڤلۆدیمیر زیلینسکی لە هوتای ئۆکرانیا کۆبوونەوە بە مەبەستی دەربڕینی پشتیوانی بۆ ئۆکرانیا. لە بەیاننامەیەکی هاوبەشیاندا پاش کۆبوونەوە سێقۆڵێکەیان، ئەو ڕێبەرانە داوایان لە ڕێبەرانی تری جیهان کرد سزاکانیان دژ بە ڕووسیا زیاد بکەن. لە میانەی کۆنفرانسە ڕۆژنامەوانێکەیان سەرۆکی ئۆکرانیا ڤلۆدیمیر زیلینسکی گوتی ئەرکی هاوبەشی ئێمە ئەوەیە ڕێگری لەو هەڕەشەیە بکەین کە لەلایەن ڕووسیاوە دەکرێت و ئەوروپا لە ڕێبازە شەڕانگێزەکانی ڕووسیا بپارێزین. کاربەدەستانی زانیاری ئەمریکا دەڵێن ڕووسیا نزیکەی 70,000 سەربازی لە نزیک سنووری ئۆکرانیا کۆکردۆتەوە و ڕەنگە ئامادەکاری بێت بۆ داگیرکاری لەناو ئۆکرانیادا. لە هەمان کاتیشدا ڕووسیا دەڵێت پێویستە وڵاتانی ناتۆ و ئەمریکا کردارە شەڕانگێزەکانیان دژ بە ڕووسیا ڕابگرن و مۆسکۆ نکۆڵی لەوە دەکات کە پلانی هەبێت هێرش بکاتە سەر ئۆکرانیای دراوسێ. لەلایەکی تریشەوە کاربەدەستێکی باڵای ئەمریکا دەڵێت ولایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا ئامادەیە بۆ دیالۆگ لەگەڵ ڕووسیادا. Digel berdewambûna girjiyan di navbera Moskow û Kiev de Rûsya firokên leşkeriyên mewda dirêj helgirên bombên navokî bi ser asmanê hevalbenda xwe Belarûsya firandin, ev e siyemîn cora nimayîşa leşkerî ya Rûsya ye her ji meha borî. Her çend e Rûsya red dikit nexşa hêrişekê bi ser Ukrayna hebit lê dixwazit Amerîka misogeriyan bidet Derbarey ragirtina berfirehbûna NATO û belavkirina çekan li ser tuxîbê Rojhelata Ewropa li gor rêkeftina Buxarest ya sala 2008 ê. Divê Washington û hevalbendên wê NATO kirdeyên dijmindariyên dijî welatê me rawestînin û ji wana rahênan û hebûna firokan û gemiyên leşkerî û hebûna serbazan li Ukrayna. Rûsya pêşniyaz dikit NATO daxwazên endambûna Ukrayna û welatên diyên Sovyeta berê di hevpeymaniya NATO de red bikit. Her wisa daxwaza vekêşana hebûna leşkerî ya NATO ji Rojhelata Ewropa û ragirtina rahênanên leşkerî li nizîk tuxîbê Rûsya diket. Her çend Rojava daxwazeka nivîskî ya Ukrayna bo endambûna NATO red kiriye, lê dibêjit Moskow çi gotin bi ser NATO nînin û dergehê danûstandinan bi vekirî dihêlit. Em weke Welatên Yekgirtiyên Amerîka digel sih endamên NATO gelek zelal bûn ku em amade ne danûstandinan digel Rûsya derbarê ewlehiya Ewropa bikîn. Rûsya tirsa xwe ji çalakiyên NATO û Amerîka diyar dike. Lê em jî nîgeran in li siyasetên Rûsya ku ziyanê digehînin berjewendiyên me. Almanya û çendîn welatên dî yekînên leşkerî li welatên Baltîk û Polenda her ji sala 2017 belav kirîne piştî Mosko dest bi ser girava Krîmya girtî. Wezîra Berevaniya Nî ya Almanya di yekem seredana xwe bo Litwanya piştgiriya welatê xwe bo tevaya welatên Baltîk û ji wan a Ukrayna diyar kir û got Rûsya nikarit şert û mercên xwe bi ser NATO derbarey ewlehiya herêmê danit. Rewş li Ukrayna pir bitirse û ez ji nîgeraniya hevalbendên me yên Baltîk tê digihim. Bawerî heye ev alozî bi riya dîplomasiyê çareser bibe. Digel daxwazên çareseriya diplomasî deholên şerî jî têne lêdan. Wezîrê Berevaniya Litwanya dibêjitin em amade ne çekê giran rewaney Ukrayna bikîn. Divê piştevaniya Ukrayn bê kirin. Litwanya amade ye çekê giran bihinêrtin Ukrayn. Di navbera şer û aştiyê de leşkerê Ukrayna tabî bi dirêjahiya 250 mîlan kolayne ku devereka biçûk. Wan û dijminê wan cudaxwazên Ukrayna û tagirên Rûsya cuda diket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Li bajarê Houstonê wîlata Teksasê mêrekî ne vaksînkirî ku hin pirsgirêkên saxlemiyê hebûn bû yekem kes ku bi sedema cûreya Omicron jiyana xwe ji dest dide. Dadwera navçeya Harris Lina Hidalgo di konferanseke rojnamevanî de mirina mêrê ku di salên xwe yên pêncî de bû ragihand. Berpirsên saxlemiyê got rêjeya 73 ji sedî ji pêketiyên koronayê hefteya borî ew Omicron bû. Hejmarên Navenda Kontrolkirin û Nehêştina Nexweşiyan diyar dikin ku tenê di hefteyekê de rêjeya pêketiyên Omicron şeş qatan zêde bûye. Nexweşxaneya bajarê Houstonê ragihand ku 82 ji sedî ji keysên ew derman dike cureya Omicron in. Li beramber Omicron ya ku tenê di sê hefteyan de belav bû, cureya Delta havînî sê mehan dirêj kir heta ku bû sedema 82 ji sedî ji keysên koronayê. پێنجەمین شەپۆلی بەرزبوونەوەی ڕێژەی تووشبوون بە ڤایرۆسی کۆرۆنا بە تایبەتی جۆری نوێی ئۆمیکرۆن بەردەوام لە سەرانسەری جیهاندا بڵاو دەبێتەوە، ئەمەش وا دەکات هەندێک لە سیستەمە تەندروستییەکانی جیهان بکەونە لێواری داڕمان، لە هەندێک شوێنیشدا ڕێوشوێنەکانی حکومەت بۆ کۆنترۆڵکردنی بڵاوبوونەوەی ڤایرۆسەکە مشتومڕی لێکەوتۆتەوە لەلایەن ئەو کەسانەی کە دەڵێن بێزاربوون لە کۆتوبەندەکان. و ڕێوشوێنە توندەکانی حکومەت، سەرۆک جۆ بایدن لەمبارەیەوە وتارێک پێشکەش بە خەڵکی ئەمەریکا دەکات. Di xwepêşandanên dawiya vê hefteyê de yê London li dijî vaksînwergirtinê tundûtîjî dirust bû. Nêzîkî 50,000 xwepêşanderan dewrûberên polîsan li dervê meydana perlemanî de girtibûn û digotin em yekgirtî ne bo azadiyê û dirûşm helgirtibûn li ser nivêsî bû ne ji bo vaksînkirina bi xurtî û ev hemî direw in. Ev yeke rî da piştî şaredarê London Sadiq Khan belavbûna vîrusê xwe guhorê Omicron wekû bûyereka giring ragihandî. Em gelekî di xema belavbûna berfireh ya vîrusa Omicron de ne. Di 24 demjimêrên borî de me hejmara herî mezin ya tûşbûyên nû dît. Ji destpêka pandemiyê ve zêdetirî 26,000 kes pê ketine. Piraniya xelkê dikevin nexweşxaneyan. Karmendên saxlemiyê jî pir kêm dibin. Loma min û hevkarên xwe biryar da ku îro bûyereke mezin ragihînin. Piştî Holanda ji ber belavbûna Omicron biryara daxistina giştî day, xwepêşandan li çendîn şarên diyên mezin ên Ewropa weke Barcelona û Parîs hatine kirin. Roja Êkşembê şîretkarê pizîşkiyê Serokê Amerîka Doktor Anthony Fauci gote bernameya This Week a ajansa ABC, çêdibît ew 50 milyon Amerîkiyên vaksîn newergirtîn bibine bargiraniyek bo sîstemê saxlemiyê yê ku her lawaz dibît. Gava te ew pileya lawaziyê û vîrosek wek Omicron hebe ku gelek zû belav dibe, herhal em ê li hinek beşên welêt fişareke zor li ser sîstema nexweşxaneyan û karmendên tenduristiyên ku mandî dibin bibînin. Karmendên nexweşxaneya New Cross li navenda Îngiltera heman xem hebûye. Li destpêkê her tişt bi rê ve diçû, her kes pir bihêz bû, lê her ku dem diçe xuya dike ku dawiya wê tune. Çendîn nexweşên nexweşxaneya New Cross ku vaksîn wergirtîne, lê her bi Omicron nexweş keftîne. Ez niha dixwazim hefteyê sê çar caran biçim werzişê. Piskilêtê çiyê? Qet nexweş nedibûm. Vê vîrusê ez ji piyan xistim. Tu ti car wê hizirê nakî ku ev yek rû bide. Min du vaksîn wergirtin, meha Gulanê û Tîrmehê û ew dibêjin ger min vaksîn nebana, dibe ku ez niha ne li vir bama. Di van rojan de Brîtanya tomarekaniya nexweşan ragihand ku pitir ji 93,000 kesan û her wisa New York bilindtirîn hejmara tûşbûan di rojekê de tomar kiriye ku pitir e ji 21,000 kesan û ev e bilindtir e ji tomara berê ya meha êk. Lêreya Tirkiye îro sêşemê bi awayekî berbiçav hinek ji nirxa xwe vegerand piştî ku gihîştibû asteke gelekî nizm li beramber dolarê Amerîkî. Ev yek dibe piştî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hin pîvan û gav pêşniyar kirin ji bo parastina lêreyê û daxwaz ji welatiyên Tirk kir ku lêreyê vehewînin ne dolar. Lêreya Tirkiye îsal gihîşte astên herî nizm an ku. 60 ji sedî ji nirxa xwe winda kir li ber ji ber tirsa enflasyonê ya ku di encama hewlên Erdogan yên hêsankirina diravî de bûn ku rastî rexneyan dibe ev siyaset. Serkirdeyên opozisyonê dibêjin hikûmeta Erdogan nikare jîngeheke baweriyê ava bike, ew dibêjin Tirkiye pêwîstî bi stratejiyekê heye ne bi planên demkî. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê vê mijarê de niha parlamenterê AK Partî li Batmanê Mamoste Zîver Ozdemir bi rêya Skype bi me re ye. Dem baş Mamoste Zîver, ji duh ve çi bû ku nirxa lêreya Tirkiyê ewqas hate guhertin û hîn jî ne cîgir e? Belê dem baş Kek Saleh. Belê di Tirkiyeyê de malûm eva mehekê ji bo aboriya Tirkiyeyê ya dinyayê tevî jî ama ya Tirkiyeyê xisûsen li gora dolar lîra gelek qîmetê wê hate ketin. Di wê wekê de jî tabî malûm her kes bendaya serokkomar bû. Li gora di vê wekê de ecêba wê çi bike, çi gavla bê avîtin. Hemûya doh yêva êvarî serokkomar di xeberdana xwe de, axiftina xwe de hinek proses xistine holê. Di wa prosese de jî di şevekê de gelek qîmetê lîra li gora dolar daha zêdetir bû. Ew ya jî malûm di Baweriya gel û Erdogan e. Yanî ew diyaloga di nava Tirkiyeyê de û Erdogan wêya diyar dike ku hê jî ew bawerî wek ku siyasetmendarê li dijî AK Partiyê de ku axiftina wan û propaganda wan î ku di nava Tirkiyeyê de tê çêdikin ne wek wê ye. Diyar kir kî ku hê jî ew baweriya Serokkomar de gelek di nav gel de heye. Baş e mamoste yanî ev bawerî yanî di rojekê de her hal diyar nabe li ser erdê bi awakî pratîkî dê diyar bê yanî axaft tiştê tiştê ku nû wî pêşkêş kirî ji siyaseta xwe berê di vê derbarê de çi bû ku heta dolar wiha hinekî ev bibêjin daket li beramber lêra Tirkî wate lêreya Tirkî hinekî giran bû biha bû lê careke dijî geh daketa yanzdan geh çû çardan geh duwanzdan niha ez bawer im yanî ev guhertina wiha bi lez di rojekê de tê çi wateyê ji aliyê we ve? Belê yanî gelek pirsgirêkeke gelek mezin e ev ya rastî. Yanî di aboriyê de di sêreke kêm de di demeke kêm de Ev sêra ku zêde dibe û kêm dibe gelek pirsgirêkeke mezin e. Yanî di vê pirsgirêkê de belê di Tirkiyeyê de hinek pirsgirêk hene. Ew pirsgirêkê ne Tirkiyeyê bi tenê di dinyayê de tevî hene. Ana li Amerîka jî yanî eynî ev pirsgirêkê yê aborî çê dibin têne holê. Li Ewropayê jî hene, li Hindistan, li Çîn jî hene, Rûsî jî hene. Yanî di dinyayê teva de dewletê wan de Eva di sala de malûm pirsgirêka gelek gewre yê mezin Covid 19 yanî Covid 19 xuya ye, korona xuya ye. Li ber girêdayê ser vê koronayê di hemû piyaseyê dinyayê de Hilberjirtin û berjortir hem borsa hem ez te re bêjim dolar hem euro qîmetê perê dewleta kêm dibe zêde dibe. Her hal ev ev diyar e li her welatekî lê tiştê taybet li Tirkiyê ew e ku hinekî bûye cihê rakêşanê di navana opozisyonê û hikûmetê de jî. Yanî opozisyon hikûmetê tawanbar dike dibêje ev hikûmet nikare tiştekî bike û hinekan ji wan dawa rûxandina hikûmeta Erdogan kir. Yanî bersiva we di vê derbarê de çi ye? Hûn dibêjin şerekî siyasî ye lê tiştekî bi rastî pirsgirêkeke aborî li ser erdê heye. Belê, yanî pirsgirêkeke aborî di Tirkiyeyê de ye ser erdê heye, Tirkiyeyê de jî heye. Em vê pirsgirêka aborî em qebûl dikin. Bes ew kê di vê pirsgirêkê de jî pirsgirêkeke şerekî siyasî jî heye malûm ew kê. Di siyasetê de jî ew şer malûm e di Tirkiyeyê de. Tirkiye li gelek ciya de Dixwaze bibe xwedî xeberdan, xwedî axiftin. Di axaftinê xwe de jî dê hem li cîhanê jî ez te re bêjim eynî ev operasyona ku li li lîrê yanî dolar zêde bû û lîre jî kêm bû eynî wê rojê ez te re bêjim di Îstanbulê de Serokkomar civîneke bi gelê dewletê Afrîkayê re dikir, ava dikir. Yanî ev ya tev jî siyaseta. dijî Tirkiyeyê û di nava Tirkiyeyê de jî ev siyaset ne dûrê hev diye, ji hev dî tesîra wê cê dibe. Hema li gora wê tesîrê jî Tirkiye Serokkomar yanî hikûmeta AK Partiyê hê jî di Tirkiyeyê de îtibara xwe li qarşî gelê xwe, muqabilî gelê xwe hê jî wê îtibarê dewam dike, berdewam dike. Lê her hal mamoste tirsek di nav xelkê de heye. Her çendî axaftinên Erdogan yanî hinekî rehetiyek renge dabê beşekî ji xelkê lê tirsek di nav xelkê de heye. Xelk ditirse ku rewş têk biçe û ji nav destan derkeve. Di vê derbarê de em dibêjin opozisyonê behsa wê yekê kir ku Tirkiye pêwistî bi stratejiyekê heye ne bi planên demkî yanî ewna dibêjin ew tiştê ku Erdogan ha dibêje tiştê demkî ne. Stratejiyek di vê derbarê de şêweyê xwe divê çawa bê li gor xwendina we? Yanî stratejî heye, stratejiyeke ya 19 sala de yanî AK Partî hekû li Tirkiyeyê hikûmet e di vê 19 salî de stratejiya wê her di dema hilbijartinê de bi va stratejiya bi va vadê xwe bi va tiştê ku sozê ku ji gelê xwe re got û ew soz ku hatine cî bawerî rûnişt kî heta 19 sala li Tirkiyeyê de hikûmeta AK Partî. Belê ew stratejiyek heye di vê stratejiyê de çi ye? Di vê stratejiyê de di opsiyonê de tiştek hene tê guhertin te malûm ew kê li gora cîhanê tu mecbûr e tu tu jî ciyê xwe bistîne. Di dinyayê de krîzek heye di vê krîzê de gerek e tu jî tu xwe û gelê xwe ji te re bêjim biparêze. Aboriya xwe tu biparêze. Ev ya Ev ev diyar e mamoste bi kurtî bersiv ji ber dema me kêm e. Yanî niha em bibêjin Erdogan ev axaftin kir di ji doh de heta îro baş nirxa lêreya Tirkiyê bilind bû, gihîştibû sînorê 18 lêreyan li beramber dolarekî Emerîkî îro baş bûye. Hûn çiqas geşbîn in ku wê wiha bimîne û hîn hîn bihatir jî bibe lêreya Tirkî? Yanî wê bihatir jî bibe. Malûm e ku di piyasa Tirkiyeyê de di şevekê de, mehekê de yanî ev tiştê ku hatine holê ya rastî ne tiştekî normal e. Yanî di li gora aboriya Tirkiyeyê eşterên kêmasiya wê, zêdeyiya wê yanî weke ku tu esnafekî, tucarekî ku di îflas bike. Di Tirkiyeyê de tiştekî îro tune. Tirkiyeyê de şerekî îro tune. Tirkiye neketiye herbekê, Tirkiye ez te re bêjim di şevekê de şerekî ku Waye mamoste lê bes hinek dibêjin Tirkiye destê werdan li gelek welatan dike ji ber wê jî ew jî sedemek e. Herhal em gihîştin dawiya vê hevpeyvînê. Zîver Ozdemir parlamenterê AK Partî ji Batmanê bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Dem xweş kek Saleh. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. لە ساڵی 1988 و 89 خەڵکی هەڵەبجە ئاوارەی ئۆردوگاکانی گردەچاڵ و بەحرەکە و چەند شوێنێکی نزیک هەولێر بوون، لەو دەمەدا خەڵکی هەولێر هاوکار و پشتیوانیان بوون، هەڵەبجەیەکانیش بۆ دەربڕینی پشتیوانی خۆیان بۆ زیانلێکەوتووانی لافاوەکەی هەولێر چوار کەمپەینی هاوکارییان دروستکردووە. لە چەند قۆناغێکی مێژووییدا و لە نێوان ساڵانی 1988 بۆ ساڵی 1989 لە ئاوارەیی خەڵکی هەڵەبجەدا بۆ ناوچەکانی نزیک لە هەولێر، وەک خەڵکی هەڵەبجە دەڵێن، خەڵکی هەولێر بە کۆمەک و هاوکاری پێشوازییان لێکردوون، ئێستا لە هەڵەبجە چوار کەمپینی کۆکردنەوەی هاوکاری مادی و پێداویستییە سەرەتاییەکان بۆ هاوڵاتیانی هەولێر دروستکراون. کاتێک کە سەرەتا ڕۆیشتینە ئۆردوگاکە، ئێمە لە دەشتێکا فڕێیان دابووین، دەشتێکی هەمووی دڕک بوو، هیچ شوێنی یانی ژیان نەبوو. بڕێ شەکر و برنج و چای و ئەو جۆرە شتانە یانی خۆراکی پێویستی ئەوانەم جیا کردەوە بایی 25 دیناری ئەو کاتە بوو. 25 دینار ئەو کاتە زۆر زۆر بوو. دوکاندارەکە بۆی جیا کردمەوە و هێنامە بەردەم دوکانەکە. لەو کاتە دەستم لە سەیارەیە ڕاگرت، سەیارەکە وتی بۆ کوێ ئەم شتانە بارەکەی؟ وتم بۆ گردەچاڵ. کە وتم بۆ گردەچاڵ، ساحێب دوکانەکە دەستی گرتم، ها قۆڵی گرتم. قۆڵی گرتم وتی تۆ خەڵکی هەڵەبجەی؟ وتم بەڵێ. دەستی گرت بە گیرفانیا پارەکەی دەرهێنایەوە خستیەوە گیرفانم. هاوڵاتیانی هەڵەبجە دەڵێن، ئەرکێکی مرۆڤانەیە لەم قۆناغەدا زیانلێکەوتووانی هەولێر لە ماڵ و هاوکارییەکانمان بێبەش نەکەین، ئەوەندەی پێمان دەکرێت هاوکاریان بین. وەکو خەڵکی هەڵەبجە بە هەموو چین و توێژەکانەوە بە شانازییەوە بە شانازییەوە نەک ڕۆژێک دوو ڕۆژ یا سێ ڕۆژ کەمپینەکەمان ڕاگەیاندووە. بۆ ئەوەی کەمپینەکەش ماوەی سێ ڕۆژەکە بەس بۆ ئەوەی کە شتەکە زووتر بگەێتە دەستیان ئەگینا ئێمە ئەگەر بە مانگ ئاوەها بوەستین بۆ خەڵکی هەولێر وەکو وەفایەکی خەڵکی هەڵەبجە زۆر بە پێویستی ئەزانین. وەروەها ئێمە چۆن کاتانی پێشتر شاری هەولێر خەڵکانی هەولێر بەدەم ئێمەوە هاتوون و ئێمەش بە پێی توانای خۆمان بەدەمیانەوە بژین و یارمەتیان بین. لە سەنتەری بازاڕی هەڵەبجە کۆمەکی مادی کۆدەکرێتەوە و ماوەی سێ ڕۆژ دەخایەنێت، لەبەردەم سەرۆکایەتی شارەوانی هەڵەبجەشدا کەسایەتییەکانی هەڵەبجە لە هەڵەبجە و لە سلێمانی کۆمەک بە ناوی هەڵەبجەوە بۆ هەولێر کۆدەکەنەوە. ئێمە وەک خەڵکی هەڵەبجە خۆمان لەبەر ئەوەی کە کارەساتبارین و کارەساتی گەورەمان بەسەر هاتووە لە 88 کاتی خۆشی کە 88 لە گەڕانەوە 89 کەسوکارەکەمان لە هەڵ لە ئێرانەوە بۆ ئێران ڕەوانەی ئۆردوگاکانی گردەچاڵ و پرحوشە کرا لە حدودی هەولێر. هەولێرەکان زۆر پیاوانە و مەردانە بێ ئەوەی گوێ بەنە زوڵم و زۆری حیزبی بەعس شەوانە و ڕۆژانە خواردن و پێویستیەکانی ژیانی ڕۆژانەی ئەو خەڵکیان دابی نەکرد تر ینی پیاوەتەکەیان باز ناکرێ ئەوە گەورەیە ئێمەش لە پای ئەو پیاوەتی ئەوان بیرمان لەوە کردەوە کە ئەم کەمپینە بە ناوی کەمپینی وەفای خەڵکی هەڵەبجە بۆ کۆکردنەوەی کۆمەک و هاوکاری بۆ زیان لێکەوتوانی لافاوەکەی هەولێر دروست بکەین. جیا لە کەمپینەکانی ناو بازاڕی هەڵەبجە، حیزبە ئیسلامییەکانیش بە جیا کەمپینی کۆکردنەوەی هاوکارییان بۆ خەڵکی هەولێر دروستکردووە. سەرجەم کەمپینەکان بڕیارە لە داهاتوویەکی نزیکدا هاوکارییەکانیان بگەیەنە ئەو هاوڵاتیانەی کە لە لافاوەکەی ئەم دواییەی هەولێردا زیانمەند بوون. فەرحان هەورامانی، دەنگی ئەمریکا، هەڵەبجە. پشتی 30 ساڵی ji şerê Iraq û Îranê hîn jî bombe û mayînên li herêmên sînorî bandoreke xirab didin ser gundiyên navçeyên sînorî yên her du welatan. Li gundê Mehmû Qecer bombe û mayînan ta niha bêhtirî 50 kesî kuştine û gelekên din jî birîndar kirine. Peyamnêrê me li Kerkûkê agahiyên bêhtir hene. گوندی مەحموو قەجەری سەر سنووری ئێرانە کە بەهۆی تەقینەوەی بۆمبی سەردەمی شەڕی نێوان ئێران و عێراق سەرووی 50 کەسیان کەمەندام بوون. دوالغم چەند ڕۆژێک لەمەوبەر لەم ناوچەیە تەقیەوە و بووە هۆی گیانلەدەستدانی هاوڵاتییەک. لوقم ڕێژ کریا هەتا ئیساتە ئاساری هەر ماوە و ئێمە مەحموود قەجەر خۆی 18 کەس شەهیدمان هەیە و کەم ئەوە کەم دام و شەهیدانمان 56 کەسە دەرەوەی مەحموود قەجەر و لە کۆی کشتی 106 کەسە. گوندەکە دەکەوێتە نێوان ڕەبیە سنوورەکانی ئێران و عێراقەوە و بە داڕووخاوی ماوەتەوە. دانیشتووانەکەی چەند کیلۆمەتر دوور لە گوندەکەیان گوندێکی تریان بونیات ناوە. زۆرێک لەوانەی لە گوندی مەحموو قەجەر بۆمب پێیاندا تەقیوەتەوە، کەمەندام بوون. خەڵکی دانیشتووی ئەو گوندەم، زیاتر لە 50 60 کەسمان بە میم و بۆتە خاوەن پێداویستی تایبەت و قاچی بڕاوە، جگە لە ئەوانەی کە بە میم و بە هین ئەوانە کە تیا چوونە و گیانیان. هەرچەندە تیمەکانی هەڵگرتنەوەی مین ناوچەکەیان پاککردووەتەوە، بەڵام دوای تێپەڕبوونی زیاتر لە 30 ساڵ بەسەر شەڕی ئێران-عێراقدا، هێشتا بۆمب گوندنشینەکان دەکوژێت و کەمئەندامیان دەکات. ئەو کاتە خەڵک برسی و ئەها لەم چەمانە ئەگەڕیا بۆ بژێنێ ژیان خۆی مێمە تەقێ بێ ئێستا ئەتوانم چەند کەسی هەر لەم شوێنە ئێستا دەستنیشانی بکەم لە کوێ لە کوێ تەقێسە خەڵکە. بۆمبە چێنراوەکان کە تا ئێستا قوربانیان لێ دەکەوێتەوە، کاتی خۆی لەلایەن عێراقەوە بۆ ڕێگرتن لە هێرشی لەشکری ئێران لەسەر سنوورەکان چێنراون. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، سنووری ئێران. لە دهۆک گروپێک لەگەڵ ڕێکخراوی جڤین کار دەکەن بۆ ڕێکخستنی چەند بۆنەیەک بۆ منداڵە ئێزیدیەکانی کە لە دەستی داعش ڕزگاریان بووە. زۆربەی ئەم منداڵانە ئەندامی خێزانەکانیان لەدەستداوە و ئەمەش کاری کاریگەری دەروونی هەبووە بۆ سەریان. Grûpa Werin daxwa çêkeyên digel rêkxistiyên aştî û aramiyê yên navxweyî û biyanî û rêkxistiya civîn ya bi xwedîkirina êtîm û sêwiyên êzidî yên ji destê DAIŞ rizgar bûyn. Bi hevkariya hejmarek ji rêkxistî û çalakvanên mafê mirov û derûnnasan li piraniya parêzgehên Iraqê çend çalakiyên hizrî û derûnî li şariya encam dan. Em hemû zanîn ku li sê heşt 2004 grûpên terorîstê DAIŞ bo devera Êzidiya Şingalê û çendîn karesat paşxwe ve hêlan bi tirş nêzî 3000 zarokî bo zarokî êtîm bê semiyan. Ji wan zarokan nêzîkî 580 zarokî nava du proje di mala civîn de. Projê mala civînê bi şêweyê berdewam 30 zaroka û her wisa projê dîşik 500 û bitir zarok in. Ew hemû qurbaniyên destê DAIŞ in. Ev çalakiyên ku têne encamdan wekû ev çalakiya evro ew e ku armanc ji wê em aliyê derûnî bitir bilindtir bikin. Em hemû zanîn demê ew zarok ne û ew keç û jinê qurbaniyên destê DAIŞ de destê DAIŞ de rewşa wan derûnî, rewşa wan ya saxlemî, her wisa rewşa wan ya ya cîvakî û hemû aliya ve gelek têkçû bû. مساء الحب مساء السعادة على بلدنا العراق الحبيب. Silav û rêz ji bo Iraqa me ya xweştîvî. Hizra tîma ez ê xwe çêkim ew e ku mirovekî ava bike ku xwe bispêre xwe û êdî bibe kesekî berhemdar di civakê de. Hizr ew e ku armanca wî di jiyanê de hebe û çawa vê armancê pêş ve bibe. Ev geşta yazdemîn ya tîma ez ê xwe çêkim li parêzgehên Iraqê û îro em li Duhokê ne. Bi rastî li vir bernameya me cuda ye. Pisporên me yên derûnî hene ku alîkariya sêwiyan di warên derûnî, ramanî û pêşxistinê de dikin. Birayê Nadia Murad yê ku di nava laşên mirî de li kûç û we bi şeş guleyan birîndar bûy, we nemirî, behsa çawaniya komkujiya kûç û diket û rizgarbûna xwe. Wextê DAIŞ hatî ez jî destê DAIŞ de bûm. Ez bûm, Nadia bû, bira û ewêd min bûn. Em me gelek nexweşî li destê wan de dî bi rastî. Ez bi şeş telqa birîndar bûm. Şeş birayê min kuştin, daka min kuştin, biraziyê min. Şehîdê gundê Koço ev neş mêz de 42 dî jî dane me, 104 dayne me. Bes em dibînin heta niha tiştekî xweyayê nîne ji cinosayîtê me, ji dawa hikûmeta Iraqê wan. Beşîr Korî ye ji xêrxwazên Êzidî ye. Mala civîn bû êtîm û sêwiyên ji destê DAIŞ rizgar bûyn yên Êzidî bi xwedî diket û malek Bulşariya ava kiriye ku 30 zarû berdewam li wê rê ne û dîsan 50 zarûyên dî ew ê di nava kempa de bi xwedî diket. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Bînerên hêja bi vê raportê em digihin dawiya Kurd Connection a îro. Em bi hêvî ne tiştê me pêşkêş kirî bi dilê we bûn. Ta careke din silavên Revîn Doskî û Xalid Fetah li kontrolê û li vir li studyo Hêro Zengene û min Salih Demîcer ji bo we her şad û bextewer bin. Katekî xweş her şad bin.